Bismillahirrahmanirrahim. Di Îslamê de gunehê herî mezin şirk e. Rebê alemê dibe inne şirka la zulmun azîm. Şirk zulmeka mezin e. Şirk çi ya? Yanî tu yekî bike şirîkê Allah Teala. Yanî tiştekî ku heq û mafê Allah Teala ye tu ji xêrî Allah tu bidê hinek kesa. Mesela evî heykelî yek werê li cem vî heykelî secde bibê, serê xwe bitewênê, herê sicûdê. Ev ê çawa dibe şirk? Her kes bêya zanê, hemû kes bêya dizanê. Yanî ew secdekirina ku heqê Allah Teala ye, heqa ku ji Allah tenê re werê kirin ku vê secdê ji însanekî re, ji heykelekî re, ji tiştekî dî re bikin ev ya şirk e. Îdî heqê Allah Teala ne secde tenê ye. Heqê Allah Teala yê herî girîng û muhîm îlehtî û rebbîtî ye. Yanî heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê. Ji xeyrî Allah Teala ku em heqê hakimiyetê bidine hinek kesê dinê, yanî bikine îleh, bikine reb, bikine mebûd, yanî qanûn û nîzamî bi ser qanûnê Allah Teala re bigire ew jî dibe şirk. Milet vê dizanê ku dibe yanî ku hojekî re ji heykelekî re ji însanekî re secde bibe ev ya şirk a, însan pê ji dîn derdikeve, li ser vê şirkê bimire Allah Teala wî efû nake. Lê heqê hakimiyetê yanî qanûnçêkirinê, serbestkirin û yasaxkirinê, helalkirin û yasaxkirina hinek tişta ku ji xeyrî Allah bidin hinek kesa ev dibe şirk, kes vêya nizanê. Zafê însana vê şirkê nizanin, vê şirkê dikin. Yanî dibê qey got bê muşrik îlle ew ê ku ji heykelekî re hene secdê wê fehm dikin. Ew tê ber aqilê wa. Îro layîqliq û demokrasî, komûnîzm û sosyalîzm ev jî şirk e. Lewra dîn hatiye ku mudaxileyê heyata însanî bike. Yanî qanûna Allah Teala hatiye ku mudaxileyê qanûna Allah Teala însana bike, heyat û jiyana wa bike. Got bê na wala bila layîqliq be yanî bila dîn eleqa xwe me newênê. Em ê bi ser û dilê xwe tişna serbest bikin, tişna yasax bikin û ava bû şirk. Yan bê bila demokrasî bê. Demokrasî çi ye? Yanî heqê hakimiyetê bila ne ji Allah re bê, ji millet re bê. Millet jî bidê wekîlê xwe, wekîl ji dêla millet qanûn û nîzama çêkin. Ê Allah Teala dibê înil hukmu îlla lillah. Dibê hakimiyet, rêveberî ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Êdî bila heya me jê hebê. Allah Teala dibê Ez şirkê efû nakim. Înne Allahe la yexfîru en yuşreke bîhî we yexfîru ma dûne zalîke lîmen yeşa. Allah Teala efû nake ku şirîk jê re were çêkirin. Yanî însanê ku ser şirkê bimire qetîyen efwa wî tune ye. Lê we yexfîru ma dûne zalîke lîmen yeşa. Lê ji xeyrî wê tişta ku bixwaze ji kesê ku bixwaze re wa gunehê dinê efû dike. Êdî Allah Teala hefza me bike ji şirkê. Û ji hemû guneha. Veganî Firewnê Misrê jî digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Ne bi mane yanî min we xuliqandiye, ez xaliqê we me, na. Bi mane yanî rêveberê we, yonetîciyê we, qanûnçêkerê we, fermandarê we ez im yanî. Heta hetayê, heta qiyametê jî û ji berê de jî yanî hinek însana bê çawa secde ji xeyrî Allah ji hineke dî re dikirin, secde kirin. Şirk dizanîbûn û ji xeynî wê ya heqê hakimiyetê rêveberiyê jî ji xeyrî Allah got dane hineka. Lewra Ediyê kurê Hatem jî wextê ku hate ba Pêxemberê aleyhîsselatu weselam dît ku Pêxemberê me sûretê Toba ayeta 31ê dixwînê got dibê îttexezû ehbarhum we ruhbanhum arbaben min dûnîllahî wel mesîhe bne Meryem we ma umîrû îla liyabudû îlahen wahîden. Dibê va filaha va Yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, pitirkê xwe, hahamê xwe dikine Reb ji xwe re, ji xeyrî Allah. Û Îsayê kurê Meryemê jî kirine Rebbê xwe. Û digel ku emrê wan nehatibû kirin îla ku îbadet ji Allah tenê re bikin. Îdî Edî got ya Resûlê Xwedê ku me îbadet ji alimê xwe, keşayê xwe re ku me nekiribû. Me wan nekiribû şirîkê Allah, me wan nekiribû îlah û Reb ji xwe re. Pêxemberê me got, Wadê ku van alimê we, keşayê we helalê Allah heram dikirin. Yê heramê Allah Teala jî helal dikirin. Yanî serbestê wî yasax dikirin, yasaqê wî jî serbest dikirin. Di Tewrat û Încîlê de guherandin çêdikirin. Ma we qebûl nedikir? Got belê wela me qebûl dikir. Got ha ev e îbadet. Naxwe îro va partiyê siyasî jî xwe dikine îlah, xwe dikine Reb. Lewra yasaqê Allah Teala serbest dikin, serbestê Allah Teala yasax dikin. Ev jî dibe şirk bila miletê me heya wê ji vê hebe. Ji vê şirkê bila xwe dûr bikin. Layîqlik û demokrasî, komûnîzm û sosyalîzm dijî qanûnê Allah Teala ye ev ya şirk e. Em dîsa dubare dikin secde bê çawa heqê Allah Teala ye ji xeyrî Allah secde ji hineke dî re werê kirin şirk e. Hakimiyet û rêveberî û îlahtî û rebbîtî jî heqê Allah Teala ye. Divê ku em nedine ti kesî dî. Em dua bikin. Duakirin jî divê ku ji Allah tenê werê xwestin. Mesela ji vî heykelî re bê ka min şîfa bike. Nexweşiya min heye bedena min nexweşînê wê hene. Ez bê min şîfa bike. Ez ji vî heykelî şîfayê bixwazim. Bê çawa viya şirk e. Ez rabim. Heqê hakimiyetê û rêveberiyê jî ez bidime vî heykelî, heykel ne weke ne dinê, ev dibe şirk. Îda bi sedsala zêdetir li welatê me kemalîzmê û ev 50 sal e jî apoîzmê xwe kiriye şûna Allah Teala de. Milet kemalîzm û apoîzm ji xwe re kirine dînek. Kurmancê me zehfê wê apoîzm kirine şirîkê Allah Teala, apo kirine şirîkê Allah Teala. Û gelekê tirka jî kemalîzm ji xwe re kirine şirîkê Allah Teala li pey dînê ku sedsal berê ji Ewropa layîqlik û demokrasî anîna li pey wa diçin. Bila miletê me heya wê ji bê hebê ne apoîzm ne kemalîzm ne komunîzm ne sosyalîzm ne îzm ne îzm tenê îslam. Allah Teala ji îslamê pê ve ti dînê dî qebûl nake. Rebê alemê dibê înne dîne îndallahîl îslam. Dîn li cem Allah Teala îslam e. Dîn li cem Allah Teala Îslam e. Wa men yebtegî xeyrel îslamî dînen kesê ku ji xeyrî Îslamê daxwaziya dînekî dî bike yanî qanûn û nîzameke din bike felen yuqbele minhu jê nayê qebûlkirin û wewa fil axîretî minel xasirîn û di axiretê de ew ê bibe ji wanê ku di xisarê de ne. Dîn mana wê çi ye? Yanî qanûn û nîzama heyat û jiyanê yanî. Însan wekî ku wê qanûn û nîzama ser serê me çêkin wa jî însan ne weke me ne. Bila Rebbê me yê ku em xuliqandine Ev erd û asîman çêkiriye kaînat û ha ev behra ha meze behreke bê ser û binî ku xuliqandiye. Em ji wî re îbadet bikin, em wî bikine hakimê xwe, em wî bikine îlahê xwe, Rebbê xwe. Em kesekî dî em nekine Rebbê xwe, em nekine îlahê xwe. Lewra Rebbê alemê dibê Ela ye'lemu men xeleq. Ê ku xuliqandiye ma qey nizanê. Rebbê alemê di ayeteke din dibê Qul entum a'lemu emillah. Ji wan re bêje ma hûn çêtir zanî yan Allah Teala çêtir zanî. E helbet ê ku em xuliqandine bi me çêtir dizanê. Yanî bê çawa ê ku mesela ha hûn dibînin ev qa erebe ne, seyare ne, texsî ne. Hostayê ku ev erebe çêkiriye, her erebeke ya fîrmeke, markeke, modeleke, fabrîqeke wê çêkiriye, wextê ku xira dê tu dibê serwîsa wî. Mesela Renault tu dibê serwîsa Renault, Volvo tu dibê serwîsa Volvo. Ez ji te re bêjim Passatê tu dibê ya wê. Her şirketekê ereba xwe çêtir dizanê. Her hostayekî cîhaza ku çêkiriye çêtir zanê. Êdî însanekî weke me rabê tişna li ser me yasax bike, tişna li ser me serbest bike ev tiştekî ne di cih de ye. Ev ne heq e. Ev dibê taxûtîtî yanî heddê xwe derbas dike. Hed derbaskirin çi ye? Yanî tişta ku ne heddê wî ye, ne heqê wî ye ku ser serê însana qanûn û nîzama çêke vêya bike jê digotin taxût, hed derbaskirin. Me weke dibê mêhvan û zêdekarî. Yanî mêhvan mêhvantiya xwe zanibê. Em hemû li vê erda Allah Teala dixwin û dibixwin. Meze oksîjena Allah Teala ye, roj rojê Allah Teala ye. Ev dar û fêkî, mezena ev behra ha, ev mezena ev siha va dara. Oksîjena ku em distên hemû tiştî Allah Teala ye. Ê wekî ku em muhtacê hemû tiştî Allah Teala ne. Ê naxwe muhtacê qanûnê wî ne jî. Ma em ne muhtacê roja wî ne mezena tava wî. Bayê ku wî çêkiriye, taam û fêkiyê ku wî çêkirine. Wekî ku di hemû tiştî de ez muhtacî wî ma, naxwe di qanûnçêkirinê de jî ez hewceyê wî ma. Ez neçim qanûnê hinek kesê din ê, ez ji xwe re neyênim, ez heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê nekime destê ti kesî dî de. Lê belê mixabin ev sedsala zêdetir li vê Rojhilata Navîn her yekî li her dewletekê nav Tirka de, ewil nav Ereba de çûn layîqlik û demokrasiya Ewropa, Fransa, Îngiltera, Qanûn û nîzamê we, urf û adetê we, cil û bergê we anîne nav xwe û herî dawî kurmancê me jî ev 40 50 sal e bi vê partî û rêxistin û orguta goya Xwedê girabî ser navê Kurd û Kurdistaniyê ku ava bûye û tiştek ji Kurda re nekiriye ji xeynî ku wa ji dînê wa derxist. Tişta ku bi Ereb û Tirka ji dîn dûr neketin hindik e me bê 5% ji dîn dûr ketin. Bi saya vê partiya Apoîzmê û HDP wana 90% Kurdên me bûne komunîst û sosyalîst û layîq û demokrat ji dîn dûr ketin. Êdî em ji Allah pê ve em kesî nekine îlahê xwe nekine Rebbê xwe. La îlahe îllallah. Yanî ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û Muhammed û Resûla Muhammed jî Resûlê wî ye. Min di xêr xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Ew ne ji xwe re dibînin behra Allah Teala maşallah maşallah vê çi behr çêkiriye. Û behra şîrîn, behra şor Allah Teala aniye ber hev jî û tevlî hevdû nabin. Beynehuma berzexun navbera wa de perde heye Te'dê û zulmê li hevdû nakin. Em xwe bi qanûnê Allah Teala bigirin huzûra dinya û axiretê inşallah.